Kêfes Kelkewîs Paşa lawê Kêfesla Xuslê Bimbarek bû. Mîregê Elfisyayê Bapêşê bû. Dibê îca daîmî kêfçî bû, seydvanî bû, diçû seydê û dibê lê nerî li bin darikê leglegek li ser zarokê xwe çêlkê xwe yê û leglegê nêr ji cem derket û avêya mê bi nikula bi çêlkê xwe ket ew çêlkana perçe perçe kir. Tu zanê. Û dibê leglegê nêr hat û li leglega mê xist û xwe cê leglega mê li leglegê nêr xist û xwe cê leglegê nêr li leglega werhasilî dibê leglega mê kuşt û dibê giş hevdû bela bû. Dibê Kelkawîs Paşa got, Got di dînê min, di îmana min, namûsa min de be. Berê feelçî hebûn. Teyî wek li kîtaban nerî. Hinka rimil davê te, hinek kitaba dinerî, hinek li li distêrka dinerî. Go min tiştek îro diyê û ji min bûyî miraq kî vê miraqa min bi cî bînê û vê mersela min bibê ew çi xwazêr bixwaze jî ez ê bidimê. Ê paşayê û dibê her kes kîtabê xwe bela bû pîrekek bî hebû ku paşan Tenî cane me re dikeve hêcanê. Heger herfek kêm bî jî qusûra min ne nerne. Ez ê mersela te ji te re bibî. Wey got ser serê min û ser çavên min. Got tu çû, tu li bin darekê bû û leglegê li ser çêlkê xwe bû û leglega leglega xwe cê li a ser çêlika ji leglegê nêr re got û hela her tişkî zarokar bînê îçecakê yeycakê û û bi Xwedê legleg çû û wêya jî ne ê wê bû. Ew mexreb ca wan vedabû ew hatibû ser çêlika. Vêya jî got hey çê êla xwelî serê min bê ma ez çi çêlkê xelkê xwedî dikim ma ez bira çêlkê min hebe û kişa ser wa çêlka ew çêlkana perçe perçe kir û leglên leglegê nêr hat Lê nerî got ka çêlik got wele ez jî min gotî tu dereng hatiyê ez ê jî her ji wan re tişkî bînim û ez hatim tişkî wanî kiriye. Got welleh tu derwa dikî. Eyn te wer kiriye. Wê got na welleh ez derwa nakim û xweciyê wî jî hat û xweciyê wê jî hat li hev xistin û leglegê nêr ji xweciyê leglega mêr got got Hal mersele ev e û çêlkê min tev dixwarin û tev dikuştine û leglega mê kuşt û giş hev bela bû. Got namûsa min di wer re yê û got gelî cimatê bine pîreka min bine tu zanê pîreka min bimrê di îmana min de be ez nema tu pîreka tînin û avayî Me li ber çavê xwe dî. We we li ber çavê xwe dî û jinî jî çi xwazê bixwaze ez ê bidimê. Gel zeman gî zeman divê çima pîreka siya Kelkawis Paşa nemir. Divê pîrekayê mir divê kî û Hecî Celal got. Çima tu nazê? Xwe yekê bînî kuro. Divê kî û Hîsamedî got la ji xwe yekê bînî ne. Divê cimatê got la got min soz dikiriye law divê ji ber milet nekir der û ji xwe qîzek anî. Qîzek camê re anî û divê navê lawkî wî heye Siyaxosê Gerdenzerê av diqirik mewîj diqirike xuyayê lo gêşkî were yê û Jinik dihere rûyê wî, dihere eserê wî, wî didiqdiqînê, wî difirkînê. Dibê jinikê lê nerî tu tişt ji siyaxoz çê nabe. Dibê rokê eşkere jê got. Got siyaxoz got got ez pîrê keçikek ciwan bûm û bavê te ez anîm û tişt bavê te çê nabe û tişt bavê te dernakeve. Û bavê te merivkê xenî ye yanî merivkê nemêr e. Îja ya tu ya bavê te ferq tune. Tiştêk ez dixwazim wer bike û û va car jî li cem bavê te min û Dibê siyaxo jêr go yadê tu çûyna ciya min ê, tu pîreka bavê min ê, ez dibê qey kêfa te ji min tê. Ma wanî be me zî çiro welle û bille û tille ez vî tiştî bi te re nakim û ez vê memelê bi te re nakim û ez çî nakim. Çim cihaz kir. Go siyaxo jinikê jêr go siyaxo. Wek mesela Yusuf. Go min tu tercîbe kir. Ez heneka dikim. Min got hela bê tu baş î tu xerab î. Na wella got yadê ez wî ez ê çilo xwe yê li xwe kim ez ê wanî bikim ma. Divê bû êvar wextê raketina Kerkawîs Paşa çû divê paşê xwe dayê. Kerkawîs Paşa got kê ji te çi gotî tu wer tengijî yê tu wer aciz î. Deyneke. Goye cihaz. Got Rehmetê bibê çer bûyî tu, te çi bihîstiyî, te çi gotin bihîstiyî, te çer kiriyî? Dibê dey nekir. Keçê got hala bibê bê çer bûyî? Ana got kina galgalê ez ser bibê te ez xwe ranî min te ez lawê xwe ranî min. Çûkir. Xwedê me re bistirîne. Amîn. Ku tu ji xwe ranî min. Ê got lawê te şûn te bêtir bela xwe di min didê. Wa got Siyaxoz bela xwe te didê got erê. Dibê eşîra wî jî du perçe bû, Guhloşya û Guhderziya berik bû û Tewroziya û Newroziya jî berik bû. Dibê Tewrozî û Newrozî Qewmê Kelkawîst Paşa bû, Guhloşî û Guhderzî xalê Siyaxosê Gerzezer bû. Guhderz yanî guhderz min peyva te bi şekir qut kir. Guhderz nagihêje Rustemê Zal. Fam nekir. Guhderz. Na na. Te got çar bûyî? Nagihêje Rustemê Zal. Rustemê Zal na. Guhderz ew jî Na na. bavkî wî jî guhderz e. Na na. Tamam. Na ne Rustem. Divê cemata wî bi hewiya divê Kelkawîs Paşa got kî Siyawesê Gerdenzer bikujê Ez ê sed zêrî bidimî. Divê guhr Tewroziya û Newroziya go ê bikuje em in. Divê guhloşa guhderziya go ê bikuje hîn. Guh guhîn ê bikuje hîn Xwedê nedane. Divê lê nerî eşîra wî dikê bi du gonalo min ji xwe re hene kir. Divê her du jî sekinî. Divê ma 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 li hundirê xwe de çû hat çû hat. Divê ku kî Siyawesê Gerdenzer bikuje ez ê du sil zêrî bidim wan. Divê Tewroziya û Newroziya ku êk bikuje em in Guhloş. Divê guhloşa guhderziya ku ê bikuje hîn pişta bavê xwe ne, hîn neketine hemlê dê. Divê car go na kuro min ji xwe hene kir. Divê Siyaxosê Gerdenzer go bavo gohê. Go bi Xwedê me kew da rê hev. Û bi Xwedê tişkî me li cem hev nema. Û bi Xwedê ma ez im. Ez ê cem te herim. Û û tu pîreka xwe û eşîra xwe hûn zanin, hûn çawa zanin wan. Ji bavê xwe re nego wa mesele wan yê. Na, ne bavê wî jê re got, ne wî ji bavê xwe re got. Yalaniz bi mersela kuştinê got bavo em ji hev re nabin. Belê. Divê rabû Siyawersê Gerdenzer li hespikê ji tewlê derxist û li hespa xwe siwar bû û çû çolekê veket û hespa xwe jî rismaya avê zenda xwe got ta hespa min xwe min rakişîne ez ê bi xwe bihesim. Û duşinmîş bû got lawo ka ez ê bi kud herê, ka ez ê çer bikê, ka ez ê çi xweliyê li xwe kê, ka ev vê dê li kêl min wa kir. Ê pîrek şêrînê te dî tirk jî dibê dibê her dibê anaden geçilir ba baden babaden geçilir Yardan geçilmez. Yar, yardan geçilmez. Hmm. Law ez ê çer bikim ha a. Û dibê îsanê derdê wan hebe xewa wan tê. Dibê xewa wî hat û dibê merekî di xew de pê veda. Merekî di xew de pê veda dibê Kerkemîl Paşa Kerkemîl Paşa mîregê beriya Toranê bû. Karwanê wî, başbazirganê wî dibê ha lê nerî yekî ka merê bê çi hema tu xizmetkar e tu lê binerê û bo wî wek defikê û zenda wî bi hespa rişma hespayê pê veyê hûn divê rabû werîmana min de bi heçî tixtorê pê bê êro Hîşamedîn ez ê kişa bînim ser hela qebê derdê wî çi bû. Yani te mezin kir ha. Te xîtikan. Ya. Hîşamedîn. Û divê rabû bir û hekîm û cerrahçî û tixtor û filan li ser bi hewan qey Xwedê jî nekuş û divê rabû got law tu kî yê, tu ji teva yê, çi kesik ê? Got wele paşa ez lawê Kelkawîs paşa lawê Kêfesle Xusrê Bimbarek mîregê bajarê Elfisyayê Bapêşê me. Law got her sê navê Xwedê ez jî Kerkemîl Paşa me, ez mîregê beriya Toranê me, ez ez û bavê te em dijminê hev in. Ê got wele Xwedê ji rastiyê hez kiriye, ê min ev e, tu min dikujî, tu min dihêli ev e. Mersela xwe jî nego. He? Got ê te xêr bû, tu hat vira çi, tu Got wele ez û bavê xwe wa tartişma ki pîsî ket orta me û bi Xwedê ez ji bavê xwe qetiyam. Got bira eşîra bavê min û bavê min li ciyê xwe be, bavo ez im, serê kesî ji min naêşê û û wele mexra qey bi min vedabû. Ez mirim û nim. Erê. Got ê baş e law. Law got Xwedê tu lawikî pirî xweşikî temîz ê. Û rast. Destê min li te nagerê. Le bele tew ez bê ez yê qîza xwe bi te dim. Ê got tu zane. Divê rabû qîza xwe dayê û mala wî jî dûrî mala xwe bir û hinek ê jî dayê got berê bavê te axatî kiriyê tu jî zana axatiyê bike. Birayêla min nêvîş min re bê û nêvîş te re bê. Ê got tu zana apo tu zane divê wexta ku wer got divê Ê ji nav êla Kerkemîl Paşa dihat nav êla wî, Siyaxoz diçû pêşê û destê wan digirt û tanî û qehwe ji wan dikeland û çi xatirê hebû jêr dikir. Di vê rokê çend hebê êla Kerkemîl Paşa got, Lala ji xwe lê bûye la, mela û keniza bezê bin guhê bavê wî ji ku yê? Û la tew bû xwediyê êlê û tew bû axa tu bisekinê yekî ku dilê we hebe ez ê a navî û Kerkemîl Paşa li hevdû bi dijmin kim. Ku Wî bi xizûrê wî. He? Fesad pir in erê. Be ku ewam pir in. Ku wele dilê me heye. Ê got de tu bise. Divê çû wexta Kelkawîs Siyaxosê Gerdezer çû pêşa wan ha got Divê ewî mêrkî go Siyaxos axa wa tişkî ser bibê go her zeman û mekanek her cî û meskenek go anha tu vî îşî ji mer dikê bê dilî me yê. Çimkî tu axê êlê yê neke. Em ê bên em ê qehespê xwe girêdin em ê qehwa xwe çêkin Em ê cixarê xwe bipêçin. Çîşê te pê kuro tu axatiya xwe bike ya. Tu wanî dike bê dilî me ya. Tu nebê qe ez ê xizmetê jê bikim. Ê got ez nakim. Tawan ê şehwet se erê xweşikê serxwe yê hîn gênc ê. Aqilê gênca ne wek ê mezinan yê. Rast e. Ne were ye. Ay. Belê belê. Ne serpêhatî ne. Tecrübe wan tune. Hikaya min xweş e lo. Wela pir xweş. Süper. Tam gorî Faruk ha. Tam gorî min e. Erê. Ez tiştê wanî digerim. Yaw. Ma pir êwanî pir ma. Ê dala tu bivê bivê em ê godarî bikin. Em îro ji bo te hatine. Ji bo sohbeta te hatine. Hûn û ereba xwe û giraniya wê li ser he avî qotkar hatine. Wey Xwedê bi te re bi, bi zarokê te re bi tu derdê wan nebîne. Stara Xwedê ser te û zarê te be hêviya min ji Xwedê. Tu derda nebîne. Divê divê çûş Kerkemîl Paşa re got got divê rî dibi bihost duşmin nabe dost. Ma duşminê baba nabe dostê lawa û duşminê lawa nabe dostê baba. Tew mêrik ne guh didu me û ne mere û ne filan ne bêvan. Divê Kerkemîl Paşa got na kur ro tişkî wer tune yê. Ê got axayê min tercîbe belaş ê. Tercîbe bike divê çend gêncê weke Hecî Celal, Hecî Celalê Hecî Şêxê Hecî Osman û Hîsameddînê Hecî Şêxê û Farûqê Hecî Şêxê Divê ku hela hûn here tercîbe bike. Divê vana hat eyn ki wana çilo kir vana jî got wele axa xwedê xebera wan e. Got ne guh didim me re û ne çixarê didim me re, ne qehwê ji me re çêdike, ne nê ji me re çêdike. Tişkî me re bi lepê xwe kir kir, me re nekir nekir. Got dîmana min de be ez ê Her dem nav hev xist. Ez ê vî lawkî bikujim. Divê gola tiştê bêbextî lanet lê bê. Ez ê cab dayê gola û siya host. Gowar. Tu li ber min rabijî ez ê te bikujim û tu li ber min ranebijî ez ê te bikujim. Gola apo li ber ber te ranabim û tu min dikujî jî Tu serbest. Tu zanin. Û tu min nakujî. Yeka wî jî qîza Kerkemîl Paşa ew jî bi hamîle yî. Erê. Jêr got ku bavê te me bikuje. Û Xwedê lawik da te navî bi kêfesa xuslê bimbarek e. Tu zanî û û û wê min. Divê Kerkemîl Paşa Eşîra wî hey çend heb hebû, min serê Siyaxor jê kir. Divê serê Siyaxor jê kir û divê Kelkawîs Paşa got, Erê divê pîrek şêrînê pîrek weyneke jî, min di tew ciya teng hê Welleh billew tille te siyaxoz te te li ber çavê min te te reş kir. Û bi Quran te dest avêtiye gotî na û bi Quran te li min wer kir. Dibê wî jî terikek şîrik li stûyê wê xist ew jî kuşt. Şêr jî nekarî serê wî. Erê li Leylek şîrikê. nav hev ket hîn nehatî bîrê. He? Leylek li nav hev ketibû nehatî bîrê. A. Û dibê û dibê bi pê Eşîra egîtê wî hebûn. Egîta eşîr egîtê wan hebûn. Divê pê ketin li beriya Toranê bihîst Kerkemîl Paşa serê Siyawo jê kiriye. Divê eşîrê girt ser û egîta girt ser divê ew jî yexme kir û divê pîreka Siyawosê Gerdezerqîza Kerkemîl Paşa anî ku paşatî li min û bavê min heram bira. Got bira bûka min, bira bûka min ji têla min paşa be. Û got min ker berra jina vî miletê xwe da Min got kur wa nazewicim, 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 got na tê bizewicî. Te dî çi anî serê? Erê wala. Şeytan devamlı insana xapîne. Te dî çi anî serê min û layê min? Û gelî guhdara wele ez divêm giriyê min tê. Û bi Xwedê rabû pîreka Siyaxosê Gerdezen qîza Kerkemîl Paşa Mîregê beriya Toran. Bû reîsê Tewroziya û Newroziya û Guhloşiya û Guhderziya û rabû Kelkewîs Paşa paşatiya xwe heram kir û jina xwe jî kuşt û hîkaya Milgiyara Rehmel dê û bavê Godara şêndî şêkanê ber dîwara. Wey destê te sax be, wey zimanê te sax be, wey. Esmaîl û gelek hîkayeyê wanî bi. Ez ê navbêrê bidime em ê yeka din guhdarî bikin. Wellehî. Faruk ava bana dikir ha.